دەوڵەتا زەندی لە ئیرانێ هەروەکی دەپرتوکێن دیرۆکی ڕێژی دەرباز دەبێ ئیران وڵاتێکی بەرفرە هەیە ji rojava ve rêzekçiyayên Zagrosê ji rojhilat ve welatê Paşçem çemê Serdariya û Amudaryayê ji Bakur ve Qafqasya deryaya Qezwînê û Turkmanistan û ji başûr ve kendava Erebî hev sînorên Îranê ne. Seqaya Îranê guhêr pare, lewra Îranî ji german difetisin. Her wiha ji ber sermayê diqerisin. Xaka Îranê çol û berî ye û barana wê kêm e. Li Îranê xaka herî bi ber û goncan a Rojhilatê Kurdistanê ye ku ji sê hereman pêk tê, deverên Çiyayî, Loristan û Kurdistan. Ev heremên han beşeka welatê me dan bû ku di encama şerê Caldîranê 1514 de bi Îranê ve hat girêdan. Wê demê Kurdistan di navbera Îranê û dewleta Osmanî de bû du qet û ev parçekirina han di peyama Qesra Şîrîn ya 1639 de bi fermî li qelemê ket. Dewleta Îranê cara pêşîn di sala 549 a berî Zaynê de ava bûye. Wê demê Koroşê Faris li Şahê Med Astyak zîvirî û bin mala Heqamenişyan Îran vegirt. Hîn dîrokzanên Faris qonaxa medan wekî beşekê dîroka Farisan dihesibînin, lê ev yek nerast e. A rast ew e ku dewleta Farisî berdewamiya medan e. Statoya siyasî ya medan di sed sala heştan a berî Zaynê de bi rûyê dunyayê ketiye û paşê di sala 612 a berî Zaynê de medan desthelata Asûran hilweşandiye û statoya wan bûye împaratoriyeke berfireh. Welatê Farisan bi xwe jî di bin hukmê vê împaratoriyê de bû. Lê paşê Farisan textê desthilatê bi dest xwe anî û di 331 berî Zaynê de tavaya xaka Îranê ji hêla İskenderê mezin ve hat vegirtin. Peyva Îranê ne tenê milletê Faris dide berxwe. Lê belê Şahrizad di destpêka sed sala bîstan de ev yeka han sepand, ji bo ku hestên netewî li nig milletên din ên Îranê Kurd jî di nav de bitemirîne. Di serdema desthelata Erebî de dewletên biçûk ên xanedanên cuda cuda Îran birêve birine. Ji Ereban Tahirî û Alewiyan, ji Farisan Safarî û Xûriyan, ji Kurdan Samaniyan û ji Tirkan Xeznewî û Selcuqiyan e. Vê pêvajoyê wiha ajot heta ku di sala 1258 de holako da ser Bexdayê û bajar bi destxwe anî. Ji 1501 û bişûn de êdî li Îranê hîn xanedanên nû peyda bûn û dewleta Sefewî ya Şiî ava kirin. Ji serokên vê dewletê re şah dihat gotin. Xanedanên ku dewlet ava kirin ji netewiyên cuda bûn, her wekî Faris, Kurd
و ترکان سرورên خانedana Sefewî 1502 1736 Şêx Seyfeddînê Ordebelî bû. Şahê vê xanedanê yê herî navdar jî Şah İsmaîl bû. Di serdema Şah İsmaîl de şerê Caldîranê di 1514 de di navbera Sefewî û Osmaniyan de li dar ket. Lewra van herdû dewletan çavê xwe berdabû coğrafya Kurdistanê ya stratejîk û wekî din jî gelek dûbendiyên rêolî di nav beyna wan de hebûn. Encama herî trajîk a vî şerî ew bû ku Kurdistan di navbera herdû dewletan de bû du parçe. Dema dewleta Sefewî ber bi nemanê ve diçû bin maleke Efganî sala 1722 Şah Hesên Sefewî ji ser textê deshilatê avêt û 7 salan hikûm kir. Paşê hozeke Tirk a bi navê Afşar ku serekê wê Şah Tohmasîb bû deshilata Îranê sala 1736 bi destxwe ve anî. Di serdema deshilata Şah Nadir de Kurdan gelekî kişand û rastî zordestiyeke nedîtî hatin. Bi hezaran bin malên Kurd koçberî Xorasanê bûn. Loma di rojameya îroyîn de hejmara Kurdan li Xorasanê zêde ye û gihaştiye astekê wisa ku Kurdan navê vê herêmê kiribû Kurdistana Xorasanê. Êdî serdema deshilata xanedana Zendî ya Kurd dest pê dibe. Avabûna dewleta Zendî. Şah Nadirê Şofinîst zilm û zoreke mezin li gelên Îranê dikir. Ji hûr û ji giran, ji Şîî û Sunniyan û ji hemî ol û regezan kes jê nefilitî. Wisa bawer dikir ku her kes dav û xefkan jê re vedide. Loma dilê wî li her kesî xera dibû. Şah Nadir şik û gumanê ji kurê xwe riza bi xwe jî dibir. Ji ber vê yekê kîneke mezin jê kişand û her du çavên wî rijandin. Ji bo ku di kela dilê xwe hênik bike, seraqet xelk dikuşt. Leşker û pêwanên wî gelekî jê tirsiyan. Lewra hemiyan di serî de serpêwanê wî yê ji hoza Afşaran xwe lê kiriyek û di sala 1747 de ew kuştin. Piştî kuştina Şah Nadir, Îran serûbînî hev bû û li tevaya heremên wê tevlehevî peyda bûn. Mîrekên Îranê jî ji bo ku deshilatê vegerînin an jî herî kêm heremekê bi dest xwe vebînin, li bin guhê hevketin. Di encamê de şerekê hoza qaçaran a Turkmen Mehmed Hesen Xan bajarê Astrabadê û welatê Mazandaranê vegirtin. Esedxanê Efgan herêma Azerbaycanê kontrol kir. Generalekî Şah Nadir ê bi navê Heraklios devera Gürcistanê vegirt. Hidayet Xan li ser textê herêma Gelan rûnişt û Ahmed Xan meznahî li Xorasanê kir. Alî Merdanê got serek eşîrekî hoza Bextiyarî ya Kurd û berê jî fermandarê Şah Tohmasîb û yê Şah Nadir bû ber bi bajarê bi navûdeng Asfahana got ji bo Kurdan pirbuhaya ajot. Sala 1705 Asfahan kontrol kir û waliyê wê Fetih Xan rakir. Ji bo got xelkê Îranê hogirî xwe bike, Alî Merdan bi zanabûn kesekî Sefewî wekî Mîrê Asfahanê ragihand. Alî Merdan bala xwe dayê ku rewşa deverê êdî hemîn nabe. Lewra bi serokê hoza zendan a Kurd Kerîmxanê Zendî re têkilî danî û wiha li hev kirin. Ew ê desthilata Îranê li xwe par bikin û wekî protokol
اوی جبن مالا صفویان شاهکی هلبجیرن کو اوجی اسماعیل سیمه. لی کریم خان زندی کیه؟ کریم خان دداویا 100 سالا حفدان ده هاتیه دنیای او لورستانê di nav hoza xwe ya Kurd zendan de bixwedî bûye. Zend hozeke misilman aşî ye. Piştî kuştina Şah Nadir û qerebaliğa ku bi deverê ket û çawa ku Kerîm Xan bi Elî Merdan re li hev kir. Destpêkê yê herî bi navûdeng û xweyî hêze Elî Merdan bû. Lê bi saya darberwerî û rûştin xwe yên paqij û niyet pakiya li hember xelkê. Êdî devera got Kerîm Xan diçûyê welatiyên wê dibûn hişbetkar û dildarên wî. Leşgerên Kerîm Xan jî timî xizmeta xelkê dikir û li hember mirovan rêzdar bûn û ziyana wan li kesî tunebû. Êdî xelk li derdora Kerîm Xan kom bû û pêva hatin girêdan. Bi domana demê re Elî Merdan ji navûdengiya Kerîm Xan dexisî û li ser cihê xwe tirsiya. Lewra kîneke mezin jê kişand û bi çavê dijminan lê nerî û dijminahiya xwe ji Kerîm Xan re eşkere ragihand. Loma xelkê Asfahanê jî êdî ji tevgerê Elî Merdan nefret kir. Dawiya dawîn di navbera herduyan de şer derket. Hogir û siwarên Elî Merdanê bi xwe li serokê xwe zîvirîn û di 1753 de ew kuştin. Bi vê yekê Kerîm Xan bû şahê Asfahanê û heremên başûrê Îranê û desthilatdariya wî berfirehtir bû. Mîrekên heremên din ên Îranê ji bo got desthilatdariya xwe biparêzin yan jî berfirehtir bikin, dest bi livû tevgerê kirin. Hîn mîrekan dil hebû û gotevaya Îranê vegirin. Ji van mîrekan ê herî bihêz ku çavê xwe berdabû textê şahetiya Îranê, Şahê Ezerbaycanê Esed Xan bû. Ku paşê dijminahiya Kerîm Xan kir û hêzên wan di cengeke giran de şerê hev kirin. Him bi siwarên xwe ve him jî bi çekên xwe ve ferqeke mezin di navbera her du hêzan de hebû. Loma bextê Kerîm Xan pêre nekişand û di vî şerî de bibin ket. Kerîm Xan piştî got bibin ket. Careke din haziriyê xwe kirin ji bo got hêza xwe bide ser hev û rêkefî dijminê xwe bike. Lê armanca wî pêk nehat û ji neçarî bi çend leşgerên xwe yên nas ve welatê xwe berda. Asfahan û Şîraz ji dijminê xwe re hiştin û ber bi Hindistanê veçû. Lêbelê hêzên Esed Xan şopa wî digerandin û ji ser pişta wî daneketin. Lewra wî berê xwe da çiyayên di navbera herêma Farisê û kendava Acemistanê de û li deverekî nêzî newala Girmisîrê hêwîrî. Kerîm Xan li wê derê li şêxekî salmezin û pêlewan rast hat ku navî wî Rustem Xan e. Rustem Xan şîreteke qadir guhêr li Kerîm Xan kir. Gotê divê tu xwe li gêliyekî perteng û asê bigirî. Gojê re dibêjin derbenda komarî cê. Li wê derê hêzên xwe belavî her du kenarên gelî bike û çawa ku siwarên dijmin bigihêjin nava gelî û têkevin ber hukmê hêzên te tu yê bi hesanî wan tu nebikî. Rustem Xan her wiha soz dayê got hege lazim bibe ew ê alîkariyê jî pêre bike. Kerîm Xan bawerî bi gotinên wî şêxî anî û li gor şîreta wî tevgeriya. Ji dil jî her tişt li gor gotinên Rustem Xan derket. Çaxa got artêşa Esed Xan gihaşt rajêra gelî û ketzeftê. Hêzên Kerîm Xan bi ser wan de xuriyan û çekên xwe bi xurtî daweşandin.
کۆکاوان قەلاندن ئەو گەلیە هانە ژلاشاند ژەبوو و ئەسەد خانە bi zor û کۆتەکî xwe xelas kir û ber bi Iraqê vereviya. Paşê Kerîm Xan bi leşkerên xwe ve vegeriya Şîrazê. Şîraziyan dergehên bajêr jêrevekirin û her wekî lehengan pêşwaziya wî kirin. Esed Xan jî derdor lê teng bû û ji jiyana xwe zivir bû. Loma dawiyê ji neçarî xwara destî Kerîm Xan kir û ji bo ku wî bibexşîne xwe avêtbextê wî. Kerîm Xan ew bexşand û bi comerdî ew hewand her wiha ew kir alîkarê xwe. Piştî ku Kerîm Xan bi serfirazî bi ser ket, rewşa deverê Hemînî û herema Farisê bi derdorê ve ket bin hukmê wî. Lêbelê dijminê herî xort Mehmed Hesen Xan serkarê hoza qaçaran a Türkmen bû. Mehmed Hesen Xan heremên mazandaran û Azerbaycanê vegirtibûne û dil hebû ku textê destselata Îranê bi dest xwe vebîne. Hêza xwe dida ser hev û amadekariyên şerekî giran li hember Kerîm Xan dikirin. Kerîm Xan jî heremên Faris, Şîraz, Asfahan û heremên Kurdî yên wekî Sînê, Kirmanşah, Hemedan standibûne. Di navbera her du milan de du bendî gur bû. Her kî bi ser bikeve ew ê bibe ferwarê Îranê û li ser textê şahitiyê Rûnê. Mehmed Hesen Xan artêşeke mezin gojî 38,000 şervanan pêk dihate hazir kir û ew bi çek kirin. Ji milê çekan û hejmara siwaran ve benda Mehmed Hesen Xan xurtir bû. Lêbelê benda Kerîm Xan bi moralên bilind û hezkirin û hurmeta millet ve pir xurt bû. Mehmed Hesen Xan da ser heremên Kerîm Xan û bi leşgerên xwe ve gihaşt xûbên Asfahanê. Kerîm Xan tê derxist ku ew ê nikarîbe vê êrişê bişkîne. Lewma ber bi bajarê Şîrazê derdekişiya û xwe li wê derê asê kir. Bêgo şer derkeve. Hêzên Mehmed Hesen Xan derbasî bajarê Asfahanê bûne û ziyaneke mezin gîhandin xelkê bajêr. Li Asfahanê 8,000 leşgerên xwe wekî pêwan hiştin û bi 30,000 leşgerî ve berê xwe da Şîrazê ji bo ku bajêr vegire û Kerîm Xanê ku li wê derê dorpêç kiriye desteser bike. Kerîm Xan bi mêrxasî û semaxeke nedîtî li ber xwe da. Di kolanên bajêr de bi rûyekî li ken dimeşiya. Nav di gelê xwe dida û ewhan dida ku li ber xwe bide. Her wiha sixûrên xwe rê dikirin nav leşgerên dijmin ji bo ku wan jî hêz bixin û dûbendiyan gur bikin û bikin ku artêşa qaçaran berdin û tevlê bibin û di vê yekê de merama xwe bicih anî. Lê tevî wilo jî ferqeke mezin di navbera hêza her du aliyan de hebû û Kerîm Xan ditirsiya ku ev dorpêça li ser keleha Şîrazê gelekî dirêj bike. Ditirsiya û di nav mitalan de kûr diçû çimkî hejmara şervanên wî gelekî hindik bû. Di wê navê re ji pişt artêşa Mehmed Hesen Xan de hêzeke din xuyanî bû. Dema ew hêza nenasê nêzik bû bi xurtî rêkeftî artêşa Mehmed Hesen Xan kir û ew dorpêç kir. Bi vê êrişê re artêşa Mehmed Hesen Xan bû di nov oriyên lojîstîkê bi carekê lê hatin birîn. Êdî nofa artêşê ya li paş hew dikarî bi fermandariya şer re têkiliyê bike. Kerîm Xan jî têgihaşt ku ev hêza hane a eşîra wî zendan e ku bi serkêşiya Elî Xanê Zendî bi hewara wî ve hatiye. Elî Xan fêris û serekarekî hoza zendan bû. Vê dorpêçê demekê baş ajot û nan û xurak bi carekê vequt bûn. Loma di navrefêna artêşa Mehmed Hesen Xan de tirs û alozî derketin. Leşgerên artêşê ji netewiyên cuda bûn.
کریم خان جی کیسا خو لویکê de anî û di milê derûnî de ew ji derdixistin. Leşgeran jî baş dizanî got xelkê Şîrazê heta dawiyê li pişta Kerîm Xanin. Ji ber van egeran êdî di nav leşgeran de nelhevî û pevçûn durust bûn. Di encamê de Mehmed Hesen Xan reviya û bi artêşa xwe ya mayî ve berê xwe da Esfahanê. Lêbelê tê derxist got xelkê Esfahanê hekmî wî qebûl nake li gor Gomakaryos nivîsiye. Xelkê deverê ji Mehmed Hesen Xan nefret dikir û bi domana demê re hêza wî sist bû ji ber vêyekê Esfahan berda û vegeriya welatê xwe yê berê mazandaranê. Kerîm Xan jî vegeriya Esfahanê û xelkê wê bi comirdî pêşwazî lê kir. Kêf û dilxweşiyê li derdorê belav bûn. Saloxên serkeftina Kerîm Xanê li hemî şehran olan dane û heremek li dûv adin pêşer kedbin hekmê wî û bi hezaran kesên xwebexş tevlî artêşa wî bûn. Ji bo ku milletê wî rehet bibe û bi hêmînî bijî, Kerîm Xan baştir dît got bavêje ser mazandaranê û wê ji bin kontrola hevrikê xwe yê qaçar derîne. Kerîm Xan karûbarên rêzgarkirina mazandaranê qedandin û serkêşiya Helmetê spar Telîxanê Zendî ku giregirekî hoza wî ye. Destpêkê Kerîm Xan hewlû bi zandan xwe got Mehmed Hesen Xan xwe ra dest bike û têkeve bin emr û fermana wî. Di heman demê de di navbera bin mal û şaxên eşîra qaçaran de ku li Astrapa de cenge û miroyê dijiyan tevlî hevî û aloziyên heyî tev dane û ew xistin pêsîra hev. Dema şerdest pê bû Mehmed Hesen Xan hat kuştin, pê re jî leşgerên wî qada cengê berdan û reviyan. Bi vê serkeftina gewre ku li hember dijminê xwe yê herî xurt bi dest xist, êdî heremên mazandaran Geylan, Deylem û Ezerbaycanê ketin jêr kontrola Kerîm Xan. Lêbelê piştî demekê dîsa Ezerbaycan ji dest da û serekekî eşîra efşarana ê bi navê Fetih Alî Xan Ezerbaycan vegirt. Carên berê Fetih Alî Xan di şerran de bi dizî destek dida dijminên Kerîm Xan. Lê vê carê dijminatiya xwe eşkere kir. Piştî vê bûyerê Kerîm Xan da hişê xwe û biryar da got Fetih Alî Xan ji holê rake. Li başûrê Tebrizê li deverekê bi navê Qereçîmenê hêzên herdû milan şer kir û Fetih Alî Xan bi giranî bi bin ket. Loma ber bi keleha Urmiyê reviya. Hêzên Kerîm Xan da ser piştê û ew di kelehê de dor pêç kirin. Fetih Alî Xan tê gihaşte ku ew ê nikaribe li ber xwe bide. Lewra di sala 1760 de xwe ra destî Kerîm Xan kir. Bi vê serkeftinê Kerîm Xan bû şahê Îranê yê yekta. Cihê daxê ye got di heyama şer û serkeftinên Kerîm Xan de hin serekên Kurdan ên Mukrî ku li başûrê Gola Urmiyê dijiyan, Bodagbek jî di nav wan de destek didan eşîra qaçaran a Türk a hevrik û şerê Kerîm Xan kirin. Qaçaran jî bi payayekê leşkerî ya bilind Mecîd Xanê Mukrî xelat kirin û İsmaîl Xanê Mukrî jî kirin serpêwanê Seraya Şahidiyê. Her wiha serekê bin mala Baba Mîdî ya Mukrî Ezîz Xan destê alîkariyê dirêj kir ji bo ku li hember qaçaran Kurd serî bitewînin. Bi heman awayî Alî Xanê Kurê Ezîz Xanê Mukrî kir ku eşîrên Kurd ên Kelehûr ji qaçaran re stûxariyê bikin. Alî Xan jî bi posta serekaniya artêşa Îranê hat xelat kirin û piştî gorola xwe bi cih anî hat tawanbar kirin ku ew bi Orîs û İngilîzan re plana avakirina dewleteke Kurdî datîne. Ji ber vê çendê vegeriya mala xwe ya li Bokanê û li wê derê koça xwe ya dawî kir. Bi bafîka got qonaxa şer û pevçûnan qediya
ملت ایرانی به وی سرکفتنا مزن گلکی دلشا و راحت بو. کریم خان جی قدرکی بینا خودا و پاشه کاروبارین ملت این روزانه شوپاندن کر گو دابروری بده سر زور دستیه. توایا خلکی و گریا سرکاری خواه چاندنی و پیش سازیه داخواه و به پیشکتن سامان و دهاتین ولید بوش و گش بون و بازار گرگین بون. پیرجی بازرگانین فرانسیزان کارگه آوا کرن و ولاتین ایرانی دخیر و خوشیان ده جیانا خو بهوراندن. تنه جارنان زکی خانه براماک کریم خانه هین تبلهوی دردخستن کو بدل حشکی و ظلما خو ناسکری بو. کریم خان جی جبوگو دجمنین خو پی بترسینه زکی خانه بکاردانی. لورا وان دجمنان هول دا گو دوبندیان درخنه و کریارین تند دولی ده پیک بینن. کریم خانه ندخواست گوتو کس وی وکی سرت و زوردست بزانه. لوما زکی خان دا پیش. لی دیاره گودهین قناغین دیروکه ده. هبونا کسین مینا زکی خانه پیدیویه که جنگر و دمکیه. لی داویه کریم خانه دبوارا زوردستی لهمبر خلکه ده ریل بر زکی خان کرد. سالا 1760 هات زانین کو سلیمان آغای عثمانی یه والی بسرای دریجی ایرانیان دکه. سدما وان دست دریجیان وحابو. سبا تفگرا بازرگانیه لکنداوی فرانسیزان بلاخود انگلیزی و هولندیان ددا و بارگهین انگلیزان اینه لگشتیگه عباسی بمبا باران کر هر وها مالیوان تالان کرن. جبر ویه که و چمکی اولهی لدورین ما انگلیز و هولندیان ناوندین خواه ین بازرگانی گوهاستن بسرایی. مزنه گشتیگه شیخ مهنای ایرانی بو کو گلک جاران لبر کریم خانه بخوشی آسید بو. سالا 1775 جبو کو زیدگاوین سلیمان آغای والی بسرای بده سکناندن او وی تفی سربازین عثمانی ین لحرمین کردان رسوا بکه. کریم خان ارتشک مزن بسرکشی صادق خان کار کر. هر وها جی حکومت عثمانی باب العالی داخوازا سری عمر پاشا والی بغدای کر. جبر کو ظلم لکردان دکره او تمی او بدور دخستن او لهمبر ایرانی پشتا شیخ عمان دکرد. عباس اقبال آشتیانی ده پرتوکا دیروکا ایرانی ده نویسیه. انگلیزان دوگشتین شر جی سلیمان آغاره ترخان کرن و عربین خوزستان جی دستک ددان عثمانیان. تفیولوژی لشگرین صادق خان شتا عربان اروندرود قد کر و جاف و بجای و بسرا دور پیش کرن. لسلیمان آغا و امر پاشای والی بغدای گلکی تنگ بو. حکومت عثمانی جی نکاری بهوارا بسرای و بی وی جدور پیچی روحا بکه. حکومت عثمانی جی پاشای انوان آمد و موسلی و جی شیخ عمان جی آلیکاری دخواست. داوی سلطان عثمانی سری عمر باشا جی کریم خان را هنارد و دوزا لحف کرنه لیکر. کریم خان کیسا خواه لقلسی و بهزیا عثمانیان آنی بو و بالیوز سلطان عثمانی یگو سری عمر باشا جی را آنی بو مجول کره. شر خواه وها دوماند حتی کوالی بسرای خورا دست کره و 1776 ده بسرا ریزگار کر. صادق خان پشتی کو 4 ماهان لبسرای ما محمد خان وکی حاکم بسرای نشان کره و توی سلیمان آغا وگریا شیرازی. انگلیزان جی دم لدست ناوندک بازرگانیه لبو شهر وکره و تکلیم بازرگانیه ینه به هندستانی را گلکی به پیش کتن. بری هنگی دواره بازرگانیه ده تو گرینگیا ایرانی تو نبو. کریم خان پشتی کو پیرانیا امری خواه دشارانده درواز کرد. ایدی لباجار شیرازی کو پایتخت ولاتی وی بو بجیه بو. د شیرازی ده بهمینی جیانا خواه درباز کرد. دیاره گودخواست ناویوی د دیروکه ده مایی ده بمینه. لوما دست بلیکرنا کلهان کرد
û yên xerabbûyî jinûva ava kirin, koçekên ecêb, bazar, şerşo, mizgeft û gulistan ava kirin ji bo ku kêfxweşiya milletê xwe, hemî şiyanên xwe sixurandin. Gelekî guh dida Şîraza ku paytexta welatê wî ye. Navenda sermiyanê wî her wiha nêzîkî cihê ji dayîkbûna wî û warê eşîra wî bû. Ji ber vê çendê di bêwarê wan rojên Kerîmxan ên kêfxweşîn de wisa dihat gotin. Wê rohniya geş û rewşan a got Kerîmxan afirandibû tevaya xaka Îranê dida ber xwe. Lê ji hemî şehran bi wê de tir xor û tîrojên wê ronahiyê li Şîrazê dida. Kerîmxan her wiha li rewşa leşkerên xwe kar bi destên dewleta xwe û li hogirên xwe miqate bû. Li zordestan teng dikir û dida dadberwerî û wekheviyê. Taybetmendiyên Kerîmxan. Piştî têkçûna Şah Astyagê dawîtirîn Şahê Medî li ser destê Koroşê Heqamînîşî û heta dema xwe. Kerîmxan pêşemîn Şahê Kurdan bû ku li ser textê Îranê rûnişt. Kerîmxan di heman demê de hem şahekî zordest hem jî dadmend bû. Ji şahan ne wekî pêşiyên xwe bû. Nasnavê şah li xwe nekir, tenê dixwest got bibêjinê wekîlê millet. Di bowara wî de Pasîlî Nikîtîn gotiye. Kerîmxanê Zendî şahê mirovperwer ê dadmend. Merivekî dijwar e ji zordestiyê û dilovanekî ji qelsiyê dûr bû. Nerm bû lê ne heta da wî. Dibexşand lê netumî. Kesên got serpêçî bigirana cezayên giran li wan dibirîn û vatiniya cîbcîkirina cezayan dispart alîkarên xwe. Lêbelê mehrevaniya wî dabû ser dilheşkiya wî. Dijminê ku serî jê re bitewanda bi çavê rehmîlê dinerî, di jiyana wî de dibûhirî. Ew hogirî xwe dikir û ji bo ku jiyana xwe bidûmîne derfetek din didayê. Bi mêrxasî û wêrekiya xwe hem jî bi dilovaniya xwe merivekî nêmonegîn bû. Wisa dikir ku hevrikên wî li hember camêriya wî şerm bikin. Her û her devliken û geşxe bû. Her gu keysa wî lê dihate û bêgo gewî bibe yan ziyanê bigihîne karîzmeya xwe ya şahîtiyê ji xweşiyên dunyayê çêjwerdigirt. Seraqet şêwra wî li dar bû û tu caran bi tena xwe li ser textê desthilatê serî nekşandiye. Tevî got merivekî naxwande bû û di zaroktî û ciwaniyê de derbasî tu dibistanê û fêrgehan nebibû jî, lê di dîwana wî de her û her merivên zanyar, tovrend û helbestvan hazir bûn û ji wan re nemerdî nedikir. Şahîn Makaryos wiha dabaşa wî kiriye. Di dîroka Îranê de kesekî jê çêtir welat birêve nebiriye. Xelkê Îranê bextewar dijiya. Bo belat û komkujî ji holê rabûn, zulm û xerac hatin sekinandin. Pêşezazî û çandinî geş bûn. Halê welatiyan xweş bû. Dahatên welêt zêde bûn û li hemî goşeyên Îranê tevgera bazirganiyê daxwe. Çimkî gelekî ji zanistê hez dikir. Mezargeha her du helbestvanên gewre, Şadiyê Şîrazî û Hafizê Şîrazî ku gornên wan li derdora Şîrazê ne. Bi qasî gulayqî bejna wan de jinûva ava kir, erdekî fireh ji wan re terxan kir û çend pêwan danîn ber. Ev karê han gelekî li xweşiya Şîraziyan jî hat. Gerokê İngilîziyê navdar Sir Malcolm dibêje. Rojekê Kerîmxan tevî karwanê xwe ji karvedgeriya malê. Merivekî bi firyad û hawar xwe avêt bextî wî. Kerîm jê pirsî: Tu kî yê û tu çi divê? Ez bazirganim û pereyên min tev hatin dizîn. Çawa hatin dizîn û tu li ku bûyî? Ez razayî bûm. û ji ber çi tu razayî? Ez şaş bûm, min digot qey tu hişyarî. Kerîmxan wekî dît bê ev meriv çi qasî wêrek û rastegoy ye. Gelekî kêfa xwe anî û ji wezîrê xwe xwast got pereyên wî yên hatine dizîn bidî. Paşê gelekî hewl da got wan dizan desteser bike. Malkolm her wiha di bûwara Kerîmxan de dibêje. Jiyaneke bextewar bihurand û mînanî bavekî ku zar û zêcên wî li dorê ne xatir ji dunyayê xwest. Sala 1763 balyozê Fransîs ê Bexdayê nameyek ji Parîsê re hinart û têde nivîsî bû. Bi saya serweriya Kerîmxan
و ساد دخویه گو ایران وگریه سرکون و مزنایا خویا بری. کریم خان زانا و خوی هیز لشونا شروب و بلاتین بردوام سقامگیری و آرامیه که تکوز سپاندنه. روشا ایرانی ده سالا داوین آحکمه کریم خان ده. چاوا گو صادق خان پشتا خدا بسرای عربین خوزستان لهمبر حاکم بسرای محمد خان سری هلدان و او کشتن. صادق خان تاولی به ارتشا خواه وگریا بسرای جبو گو تفگرا سرهلدران بتمرینه. صادق خان نزیکا سالکی لبسرای ما و دوی ناویره سال 1779 بهیست گو کریم خان 8 سالی وفات کریه. صادق خان بسرا بردا و وگریا شیرازی لورا عثمانیان به حسانی بسراستاند. روشا ایرانی پشتی وفاتا کریم خان. بمرنا کریم خان را روشا ایرانی تکل هف بو و سازین دولتی جدرب کتن. لی دوبندی و گلاجیا هری مزن دناف بن مالاوی ده پیدا بون. دما لداری جیانی بو هن نفرین بن مالی هبون گو کینک مزن جکریم خان و زاروکین ویدکشاندن و سبا حسکرنا خلق ایرانی جکریم خان را گلکی دخسین. جبر وی چنده هر 5 زاروین کریم خان یک بیک هاتن بدور خستن و کشتن. اکبر خان برازی کریم خان هر دو چاوین صلاح خان نخوری کریم خان و چاوین برایوی ناوی محمد علی خان رجاندن. جبو گوی جد سلاتی بدور بخن. زمان برایوان ایهری بچوک جیکرن. ابو الفتح خان باش نخوری کریم خان کولشونا باوی خواه ببو شاه ایرانی مامیوی صادق خان او جی کور کر. بختوری وانه لاوی چارم بو گوجوی آفاتا بسری برایوی دهات فلتی لوراوی بری باوی خواه وفات کربو. پشتی گو ابو الفتح خان لسر تخت شاهتی رونشت زکی خان زربرای کریم خان همی سازین دولتی زفت کرن. ابو الفتح لباوی خودشو بو. لیبلی جبر توندی و فشارین زکی خان گو خوکر بو سرکاری وی دبوارا حکمداری ده تشتک بدستان و ندهاته. نه دملی بریو بریه ده نجی دملی سیاست گریه ده دکاری بو خوبلوینه. زکی خان پرانیا میرکین مالباتی کشت بونه و توایا خلکی جی نفرت دکر. صادق خانی برای کریم خان جارکی دا خواه کو وی بدور بخه لی پیرن چو سری. ویداوی آقا محمد خانی سرکاری اشیرا قاچاران کولنک کریم خان دلگرتی بو و شوا وفاتاوی دما هر کس مجولی وی بوی را غمگین بو و به آلیکاریا هن کسان رویا بو مازان دارانی. بو دجمن و هم بری زکی خان آقا محمد خان ارتشک خورد کار کره و بری خدا زکی خان لی بری گو بگهیجه لشگرین زکی خان جبر ظلم و پوز بلندیا و یا بی پیوان دروی ویده هیل ببونه و او کشت بون تاوی و یکی جی قاچاران نگاری بسر بکردن. پشتی کشتنا زکی خان صادق خان گوبره بسرا رزگار کربو جه 1708 حتی 1783 بو شاه ایرانی. علی مراد خان گو میرککی مالباتی بو دروی ویده سکینی. صادق خان جی کوری خود تاقی خان با ارتش ورکر شر علی مراد خانه لی بسر نکد. صادق خان گوبره بشارزاتی و جیربونا خواه ناس کری بو کارو بارین حکمداری به دست زاروین خواه نزان و بردابون. جبر وی که ایرانی گلکی لی هرس ببونه و دما علی مراد خان ده سال 1783 ده شیراز دور پیش کره پشتاوی گرتن و کرن گو به دست بخه. جعفر گو خاینتی به باوی خوره کربو و بنده علی مراد خان گرتبو نتیده. صادق خان تفهمی زاروکین خواه هاتن کشتن. ده همان روژه ده
علی مراد خان 1783 1785 دەسەڵاتە ئیرانی بتەمامی vegirte û bajarê Esfahanê wekî paytextê welêt destnîşan kir. علی مراد خان bi giranî balaxweda hevrikê xwe bi tenê Aqa Mehmed Xan lê sorprayza govî qet nediba hilbûna Caferê kurê Sadık Xan bû. Li gor got Makaryos nivîsiye. علی مراد texmîn nedkir got Cafer tê tu ziyanê bigînê yan jî li hemberê şerî hilde. Loma wî bixwe şerê Cafer kir. Lêbelê çimkî nexweş ketibû Cafer di 11 Sibata 1785 de li nêzîkî Esfahanê ew kuşt. Cafer Xan ji 1785 ta 1786 êdî bû şahê Îranê. Ciwanekî zîrek û dadmend bû. Wî dil hebû ku Îranê bi pêşve bibe. Lê pêre neçû serî çimkî dijminan dorê ketibû. Neyarê wî yê herî xeternak Aqa Mehmed Xan bû. Li bendê bû got dilî wê bi dest bikeve. Ji bo got daweşîne Cafer Xan û textê desthilatê zeft bike. Bi ser de jî di nav leşgerên wî de hin mîrekan plana kuştina wî danîbû. Ji rojan rojekê 1786 ji her tev li xwarina wî kirin û çaxa Cafer Xan dibin bandora jehrê de diperpitî. Rêkeftî wî kirin û ew kuştin. Paşê nêviyê birayê Kerîm Xan Lutf Alî Xan kurê Cafer ji sala 1786 ta 1794 di bîstsaliya xwe de welat birêve bir. Di temenekî biçûk de gelek payeyên leşkerî bi dest xistin û her re vateniya gotiket pêşiyê bi hostayî bi cih de anî. Lê ji bextreşiyan got serdema wî pirşûm û bêyûm bû bi bêhemfirehî doza mîratê bavê xwe dikir. Ji ber got hevrikên wî pir bûn û ji wan jî yek Seyîd Xan bû got xwe wekî şahê Îranê ragihand lê di demekê Kurd de hikûmeta wî helweşiya. Ji roja pêşîn ve jî Aqa Mehmed Xan ket pêsîra wî. Di wan rojên aloz û nakok de pir zehmet bû got zora Aqa Mehmed Xan bibe. Lutf Alî Xan bala xwe bi temamî dabû Hacî İbrahîmê waliyê Farisê got ji bavê wî re hogirekî bi kêrhatî bû û di nav gelên Îranê de xweyî hêzeke mezin bû. Lêbelê vê bêbaweriya Han hîn bêhtir li Lutf Xan teng kir. Hin dijminên Lutf Alî Xan bi awanî û gelaciya xwe kirin got bi neqeta dilê Hacî İbrahîm got Lutf Alî Xan dixwaze wî serkar biavêje û bi dûr bixe. Lewma wî jî pişta xwe da şah û pêre berberî kişand. Sala 1790 çaxa Aqa Mehmed Xan avê ser Şîrazê. Lutf Alî Xan li derveyî Şîrazê pêre şer kir. Di şer de taktîkên Lutf Alî Xan ên cahil û naşiyan bûne. Loma piştî şerekî giran bi bin ket û Aqa Mehmed Xan bi şadmergî û mînanî serxweşan derbasî Şîrazê bû. Lutf Alî Xan jî berê xwe da keleha Şîrazê û xwe tê de asê kir. Bi pêlawaniyê şerê artêşa qaçaran kir. Heta qonaha mehekê tamam qaçaran keleh dorpêç kiribû û saduxiya got ev keleh dê nekeve dest. Ji ber vê çendê Aqa Mehmed Xan ji vê yekê guh bû û ji neçarî Şîraz berda û ber bi Tehranê ve vekişiya. Piştî nêzîka salekê Lutf Alî Xan biryar da got bi artêşa xwe ve bide ser Esfahanê. Lêberî wê ji tirsa Hacî İbrahîmê xweyî hêz û zever hin rêkar û guhertinên pêwîst bi cih anîn. Çawa got ji Şîrazê bi dûr ket ji bo got keleha Şîrazê vegere. Hacî İbrahîm dergehê bajêr dadan û mîrekên artêşê Han dan got li şah bizîvirin û artêşê berdin. Bi vê tevgerê Hacî İbrahîm merema xwe bi cih anî. Saloxên vê serhildana leşgerî li ber guhê Lutf Xan ketin. Lewma hîn qasidên xwe rê kirin ji bo got zanîbe ka çi diqewme. Qasidên wî vegeriyan û pêdazanîn. Divê tu vegerî artêş li tequlpiye. Gelekî mitale nekirin û piştras bû çimkî berîçûna xwe bi hin rêkaran de rabibû. Dema biryar da got vegere Şîrazê ji bêlî Tohmasîb Qelîxanê Feylî û heftê swarî kesek pêre venegeriya.
çawa ku gihişte ber dergehê Şîrazê li wê rastiya tehl varqilî. Serwext bû got ji artêşa wî 300 leşker netêde yên mayî hemû lê qulpîne. Tevî hemû bêbextî û xinizyan Lutfxan jiya xwe da neket û biryar da got bi wan leşkerên hindik ve bavêje ser Şîrazê. Hacî İbrahîm pê hisiya got Lutfxan di biryara xwe de rêj de. Wî baş dizanî bê Lutfxan çi qasî wêrek û dilêr û ji tirs û gumanan şûştiye. Loma li ser xwe tirsiya. Ji ber vê yekê dest bi danîna xap û planan kir. Bi awayekî devkî bi leşgerên Lutfxan dazanîn got hege ew e benda Lutfxan bernedin û venegerin bajêr ew ê hemî malbate û xizmên wan bi dar ve bike. Vê gefê bandoreke mezin li derûna leşgeran kir. Pêre pêre, kit bi kit û nov bi nov bi dizî ji artêşê feqetiyan e. Bi vî şahê çeleng re komeke gelekî biçûk a leşgeran ma. Lewra moralên wî daketin û bêhêvî bû. Ji paytextî bi paş ve vekişiya û xwe avêt bextê waliyê Benderrîkê. Wî waliyî bi camêrî pêşwazî lê kir û bi qasî ku jê hate destê alîkariyê dirêjî wî kir. Li wê derê ji nûva artêşa xwe ava kir. Ji hoz û eşîrên got alîgirên wî bûne, siwar berhev kirin û li hember hakimên Bûşehr û Karzûnê bi ser ket. Van serkeftinan ewhan da got dîsa bigire ser Şîrazê. Vê carê siwarên wî esîlzad û eşîrvanî ne û ew ê qet xayînî pêre nekin. Dema Hacî İbrahîm serwextî niyetên Lutfxan bû got dixwaze dirêjî Şîrazê bike û ji ber baş dizanî bû bê Lutfxan çi qasî serhişk û rekdar e. Hewara xwe gihand Aqa Mehmed Xan. Aqa bi xwe jî li bende vê roja bi navûnî Şam bû. Tevlê bi 30,000 leşgerên xwe ve bi hewara Hacî ve hat. Li beramber vê hêza giran tenê 300 siwar bi Lutfxan re hebûn û tevî vê yekê jî zora hevrikê xwe yê qaçar bir û artêşa wî ya mezin û dijwar têk bir. Dema artêşa qaçaran reviya û siwarên Lutfxanê bi peywan ketin. Şahsiwarekî Lutfxan ji hevalên xwe xwest got vegerin çek û mehînên artêşa Aqa Mehmed ên li meydanê mayî berhev bikin. û di wê hingê de nav siwarên Lutfxan de alozî derketin û di wê navê re leşgerên Aqa Mehmed Xan li wan zîvirîn û ew têk şikandin. Bi kurtî moralên Lutfalî Xan bi carekê daketin. Lê mêranî û serhişkiya wî da ser her tiştî. Bi domana çend salên dahatî seraqet şerê Aqa Mehmed Xan dikire. Bi çend peyayên xwe yên dilêr û dilsoz re dastanên mêrxasiyê nivîsîn. Di cengeke giran de got li hember 20,000 leşgerên Aqa Mehmed şer dikire. Bi tena serê xwe da nav wan û çep û rast da weşand. Vê dawiyê devera Germanê ya got demekî baş di dest wî û siwarên wî de bû ji neçarî berda. Lewra Aqa Mehmed Xan êrîşeke giran bir ser Germanê û bi kotekî stand. Hinekî bi dûr ket û carê winda dibû û ji niçkan ve xuya dikir. Lêbelê xweregiriya dijmin wî bi wê hejmara mezin a leşgeran ve zora serhişkî û mêrxasiya wî dibir. Diyar e got paşê siwarên wî ji jiyana şer û serhildanan koh bibûn û paşwestiya bûn. Lewma pişta xwe danî. Ji tevan tenê 4 siwar li ser soza xweman. Heta roja mirinê jî pişta wî bernedan û her pêre bûn. Lutfxan berê xwe da bajarê Nermaşîrê got girêdayî Germanê ye. Hakimê wê bi kêfxweşî mazovaniya wî kir û wê şevê bêhna xwe li wir veda. Aqa Mehmed Xan li beramber serê Lutfxan xelateke pir buhar ragihand bû. Mazûvanê Lutfxan çavê xwe berda xelatê û bi peyayên xwe ve êrişî mêvanê xwe kir. Lutfxan li ber xwe da û gelek ji wan kuştin. Lê ji ber got birînên wî giran bûn li erdê rast bû. Hemûyan bi hev re ew girêdan û wiha birîndar ew birin huzûra Aqa Mehmed Xan. Aqa Mehmed Xan her du çavên wî rijandin.
û sala 1794 ew bidar vekir. Bi vê yekê piştî 4 salan ji şerekî kutî girovver li hember qaçaran û Hacî İbrahîm dawî li jiyana vî lehengê pêlawan hat. Pêre jî çira dewleta Kerîmxanê Zendî ya 46 salî ji 1705 û ta 1794 ve mirî û qaçarên Türk li ser textê Îranê rûniştin.